Tê bîra te delal, ez û te bûm li warê Serhedê nav zozanên Kurdistanê de. Der û dora min û te gul û çiçek û hêşinatî bû. Me bi hemberê hev kilamê evîniyê digotin. Kilamê evîniyê. Tê bîra te delal, zarokên gundê me hawir dora min û te kom dibûn. Min dest pê dikir wan re heykat û meselê berê digotin û tu kûr kûr xeml û xiyalan re diçûyî. Xeml û xiyalan re. Tê bîra te delal, ez û te ber kar û berxan bûn. Ne te cesaret dikir hezkirina xwe min re digot, ne min cesaret dikir te re hezkirina xwe bigotana. Em hîn zarok bûn lê belê me eşq, evîn, hezkirî çi ye, çi rengî ye zanîbû. Mixabin. Mixabin em bin bandora çandê de bûn. Gelek zor bû. Me nedikarî tiştê nav dilê xwe de aşkere bikin. Çimkî navberê wê de kuştin hebû, lêdan hebû, şermezarkirin hebû, xwe dûrxistin hebû, heps û zîndan hebû, recm hebû delal. Recm. Em difikirîn nav çavê hev bi xeml û xiyalan re diketin nav evîniyê. Bi vî halî me dilê xwe rehet dikir. Ez te nizanim delal, lê belê dema ku min hemberê te çavê xwe didan hev, emrê min û te mezin bû. Ez ya te bûm, tu ya min bûyî. Em bi pev re zewicî bûn. Ew tore û çanda bê perwerder tune bû. Mala min û te hebû, zarokê min û te hebû. Jiyan bi jin û mêrtiyê me dikir. Ez pê porê zerî dilîstim, tu pê rûyê min. Em bi hev û din re şa dibûn delal. Şa. Dema ku min çavê xwe hildikir, dinya li min dibû zîndan. Vedigerin dîsa min çavê xwe dida hev. Min dikir nedikir ew xewne nedihat ber çavê min. Û delal tê bîra te, tu ecêb ecêb difikirî rû viçikê min. Te nedizanî navbera çend deqan de çi hat serê min û çi nat delal. Çi hat û çi nat.